Mehmet Göktaş, doğru haber. Li Filistinê rêber gelek hene, lê li welatên İslamê li Gazeyê û Filistinê rêberbûn bi şehadetbûnê re tê heman maneyê. Li wira kesê ku bixwaze li Gazeyê bibe rêber, wê bibe serokê Hemasê jî. Ji ber vê yekê herkes dizane ku şehadet li benda yekî ku wê bibe serokê Gaze û Hemasê. Ji ber vê yekê hinekî hewlê bidin û xwe bikin şûna van kesên ku tê ciyê şehadetê. Rewşa wana rohî, fikr û hîsiyatê wan û çawa li dinyayê dinêrin. Divê vê yekê em fehm bikin. Bi rastî bifikirin ku ev ne tenê ji bo rêberên bilind, lê di heman demê de ji bo hemî şexsiyetên bi tesîr ên li ser xetên pêşîn jî wisa ye. Qedera serokên tevger û hereketa İslamî ne tenê li Filistînê, li Misir, Lübnan û welatên din ên Ereban jî her tim wisa ye. Şehîd Seyyid Qutub, Hesen el-Benna, Abdulkadir Udeh, Abbas Musavi, İmad Mughniye, Fethî Şiqaqî û gelekên din. Em fehm bikin ku qalîteya cepheya berxwedanê ji van şexsiyetên wiha pêk tê û gava ku hûn tevgerên ku rêberên wan hatine şehîd kirin bi baldarî û dîqet lêkolîn bikin, hûn ê bibînin ku ew xwedî çi bingeh û temelên xwe çawa avêtine, çawa xwe dane şehadetê û xwe bi şehadetê girê dane. Li Gazeyê zarokek jî tune ye ku hesreta şehadetê neke. Zarokek ku xwe mensûbê Hemasê û mensûbê ji berxwedanekê bi vî rengî nebîne tune ye. Hûn aniha rewşê li gor welatên din ên bi İslamê re qiyas bikin û bînin berhevdû. Bilxase li serokên Hemasê yên ku dixwazin li welatên din ên İslamê bibin îdarevan binêrin û mêze bikin. Di rojeva kîjan de şehadet heye, gelo ihtimal heye ku ev îdarevanan şehîd bibin. Ev mesele ne tenê meseleya mêrxasî, cesaret û şucaetê ye. Mesela numunedayîna tiştekî ji bo mirovên îro dijîne. Yani ne tenê ji bo ihyakirina alema İslamê, yani ji bo van kesên tiral, bêhereket û miskînbûnê ye. Di heman demê de ji bo seferberkirina hemû însaniyetê ya bi aqil, edalet û wijdan wê bibe wesîleya tevgerbûn, hereketbûnê jî. İsmail Haniye ne tenê weka qehreman û mêrxasê İslamê, wê weka wijdana hemû însaniyeta xwedî aqil û îzam bikeve dîrok û tarîxê. Xwedê careka din rehm û mexfîreta xwe lê bike bi silav û duayan.